Bernamê Pêşeng. Zanayên Misilmana lê serdemê xîlafetên Îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê Pêşeng dê serbûra dahênanên zanayên Misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê Pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rêzaran silav û rehmetê Xwedê li ser hewe min xweşhal û bextewerîn di bernameyê pêşeng di xizmeta hewê hêja da bîn. Pêşî em bihên merem û armanca bernameyê bideyne diyarkirin, dê amajeyekê bi kurtî deyne waqi'ê evro em misilman tê de dijîn. Bi mixabinî ve evroka misilman yê hatîne paşvelêdan ta radeyeke misilman hest bi kêmatiyê dikin ser demekî de ku Bo çendîn sedeyan misilmanan serkêşî û serkirdayetiya gel û miletên cîhanê dikir û gel û miletên cîhanê di bin sêbera aştî û dadiya îslamê vedihewiyan û xweşî û bextewerî de dijiyan. Her wisa bi mixabinî ve takê misilman ta radeyekê bêageh e li dîrok û şaristaniyet û pêşkeftina zanayên misilmanan li serdemê Borî, her wisa mixabinî ve dê bêjîn ku evroket mêşkê gelek misilmanan dayê hatiye çandin ku her tiştekê evroke rojava biketin yan bêjîtin pêşkeftine û zaniste û zanîne. Her wisa eger heman tişt misilman bikin û bêjin paşvemane û kêmatiye û heta dîmahiyê. Mixabinî ve ku ev hizirên şaş yê hatine çandin di mêşkê gelek misilmanan de û bêagehin li dîroka xwe. Belê meram û armanca me ya serekî pileêk ew e ku em astê hişyarî û agahiya takê misilman bilind bikeyne ve, herwisa em xwe û takê xwe aşna bikeyn li kelepûr û dahênana zanayên xwe, herwisa pêşkeftina hezarsalên misilmanan li çerxê heftê heta çerxê hevdê zayînî ku di hemî biyavên zanistî de wekî bîrkariyê û kîmyayê û fîzyayê û feleknasiyê û gerdûnnasiyê û dermansaziyê û pizîşkiyê û endaze û endazyariyê û cografiyê û herwisa edeb û hunerî heta dîmahiya di hemî biyavên jiyanê û zanistî de misilman pêşengê di hemî miletan bûn ku di wî serdemî de rojavaya Ewroke di çerxê tariyatiyê de dijiya. Belê xaleka dî Armanceka dî ew e ku em pişka zanayên misilman bideyne diyarkirin li pêşkeftina astê zanistiyê evro, zanistên ezmûnî û teknolojiya nî de ku pêşkeftina evroka zivrî te ve bû berhem û mandîbûn û dahênana zanayên misilman a. Her wisa xaleka dî armanca me ew e ku em takê misilman han bideyn û em hestê barî bi xwebûnê di nav dil û derûn û mêşkê misilmanan de biçînîn ku carek hadîş em şên wekî serdemên borî em şên serkirdayetiya cîhanê û mirovayetiyê bigirîne ber eger em bi duristahî xwedan îrade bihîne di meydanê de û em girîngiyeka zor bi zanistî û zanînê û pêşkeftinê bideyn ka çawa çerxên borî misilmanan ku girîngî pê day û pêşkeftin û serkêşiya cîhanê dikir. Xwedê hez ketin di bernameyê pêşeng de dê aşna bîn bi niyasîna gelek kelezana û dahênankarên misilmanan li çerxên borî. Belê rêzdaran di vê xelekê de me pê baş bî ku em dahênaneka here giring û mezin bo hewêt rêzdar bijîn pêşkêş bikin û behs bikin ewîş damezrandina Beytulhîkme anku mala danayiyê. Ku wekî yekemîn akademiyaya zanistî di dîroka mirovayetiyê de tête niyasîn. Damezrandina mala danayiyê li serdemê xelîfên Ebasî bû ku xelîfên Ebasî taybetî ev xelîfên destpêkê gelek girîngiyeka zor bi zanistî û zanînê û zanaya da. Heta bijîn behsê Ebû Ce'fer el-Mensûr tête kirin ku Ebû Ce'ferî yekem kes bûye girîngî bi wergêranê day û karê wergêranê encam day. Daxwazê li zanaya diketin ku bi karê wergêrana destnivîs û pertûkên dîrokî bihête kirin. Di wî serdemî de bû ser zimanê erebî û xelîfey bi xwe Ebû Caferî ev wergêranî tenê hemî dixwandin û berd kirin û cihekî taybet di nav qesrê de bû destnîşan kiribî tê de ev destxet û pertûkê tenê helgirtin. Heta li serdemê Harûn Reşîd, Xelîfe Harûn Reşîd wextê hatiye ser textê hikûmraniyê ew hat ev destxet û pertûkê tenê hemî der êxistin di nav hûlekê de danan, navê wê kire Hûba Danayiyê, Xaneya Danayiyê. Di serdemê Harûn Reşîd de şoreşeka hizrî û rewşenbîrî û zanistî berpa bî. Çunkî xelîfan rastewxwe girîngî bi zanistî da, xelkekî şeydayê zanistî û dîvçûna zanînê bî û xelkekê hez kir fêr bibîtin, hez kir zana bibîtin, hez kir vekolînên zanistî encam bidetin, ber hindê zana û mamosta û hemî kesek evê ku heş zanistî biketin, li mala danayê û hûba danayê komit bî û girîngiyeka zor babetên zanistî tate dan. Belê rêzdaran her li serdemê Harûn Reşîd karê hûba danayê gelek berfireh bî, Heta dibêjin zêdetirî 300,000 destxet û pertûk di vê huba danayê de hatine komkirin ku babetên pitirî felsefî û hemî zanistên dike bîn ku me destpêkê amaje pê dan ev zanistê ezmûnkarî. Karê huba danayê gelek pêşkeft ka çawa mêşhingvîn givên li mala mêşhingvînê têt givêna mêşa ye wetof li mala danayê anku bêjîn huba danayê givêna Hizr û bîr û bîroke û ilm û zanînê û zana û qutabiyan bî di vê hûbahenê de vekolînên zanistî encam dan, karê wergêranê encam da. Herwisa pertûk et nivîsîne ve careka dî û xelkek kor û semînar hatine girêdan, rawêj hate kirin. Bijîn wek givêna zanistî û ilmî û hizr û bîran bî. Li serdemê Harûn Reşîd Karê Huba Daneyê pêş keft gelek berfireh bî heta wekî peymangeheka mezin a zanistî lê hat. Heta piştî wî ku xelîfe Me'mûn têtin tête ser textê hikûmraniyê ew îş wekî bav û bapîrît xwe girîngiyeka zor bi zanînê û zanistî detin. Karê Huba Danayê gelek berfireh dibîtin ser demê wî ji de ew radibîtin navê Huba Danayê dikete Beytul Hîkme anku Mala danayê, kar û çalakî û karê wê gelek berfireh dibîtin û û her zanistekê beşekê bû terxan dikin. Pêşî hingî hemî zanist têkelî êk bîn, hemî pertûk û destxet têkelî êk bîn, zanayan tatin wergêran dikir û vekolîn li ser dikirin. Ew rabê her zanistek, her madeyek cuda cuda kir di nav mala danayê de û pertûkxaneyek damezrand tê de bi navê Pertûkxana Danayê. Di vê mala danayê de çendîn kesan tê de kar dikir wek karmend her wisa çendîn zanayan, çendîn kesayetiyan tê de karê wergêranê dikir. Di vê mala danayê de karê serekî ew bî ku destnivîs û pertûkên dêrîn ê li şaristaniyetên dîtir hatine komkirin û wergêran di vê Mala danayê de herwisa kor û semînar hatine rêkxistin herwisa rawêj û danûstandinên zanistî hatine kirin di mala danayê de. Belê rêzdaran Xelîfe Me'mûn dibêjin kesekî bîrtîj û dûrbîn bî di geryana xwe de bû zanist û zanînê. Di serdemê xwe de radibîtin peywendiya digel çendîn serkirdên cîhanî Di wî demî de girê detin li wan nameyekî tinê dîtin bû paşayê Seqelî ye ku dikevîte Îrana Evrûke. Nameyekî bû tinê dît û daxwazê lê diketin ku hemî pertûkên pertûkxana Seqelî ye bû bêne hinartin bû bajêrê Bexda. Paşayê Seqelî rezamendiyê derd birîtin, ew jî radibêtin 180 terxanê diketin bo yekê ku ev pertûkê tenê bihêne veguhestin el Xorasana Îranê bo bajêrê Bexda ku di wî serdemî de veguhestina pertûkan bi şêwê dewara û hêştiran bû. Belê, Xelîfe Me'mûn peywendiya girê det herwisa digel paşayên Bîzinte ku destxet û pertûkên zanayên Yûnanî li wêrê parastî bîn. Dixwazê li wan îş diketin ku iznê bidin Ew zanayê misilman pinêrî te bîzin te ku bi karê wergêrana wa destxet û pertûkan re bibin ku bara pitirê di biya vê felsefî û zanistan de bîn. Ewîş rezamendiya xelîfey derd birin û xelîfe radbîtin çendîn zanaya tinêrî te bîzin te bû karê wergêranê ewîş çine wêrê û çendîn destxet û pertûkên Yûnanî evêt hatine parastin li wêrê pertûkên zanistî lê mifadar dibin û werdigine ser zimanê erebiyê ku di wî serdemî de zimanê erebiyê zimanê zanistî bû. Xelîfe Me'mûn tenê rêvebirina mala danayê li ser milê wî nebû, belku rastewxwe beşdarî danûstandin û rawêja zana û mamostayan bî mala danayê de. Her wisa radbîtin navendeka gerdûnî dadmezrînîtin bi navê Dûrgeha Asmanî ku ji mereka gerdûnnasan tê de kar dikir wekî Zanayê navdar Yehyayê kurê Ebî Mansûrê her wisa di nav wan de Senedê kurê Elî ku cihî bû piştîngî dibîte musilman. Zêdebarî karê hikûmraniyê û navenda mala danayê Xelîfe Memûn radbîtin çendîn navendê dîke dat mezinîtin di biyavên pîşeyên cuda cuda de wekî kargehên ristin û çinînê her wisa gelek kargehên dî damezrandin her wisa di biwarê gerdûnasiyê de gelek bijîn navend damezrandin. Dibêjin ku serdemê hikûmraniya wî berî dûmahîk bihêtin, damezraweyê wî ku biyavên cuda cuda damezrandê gihiştine 332 damezraweyan. Belê xelkek di wî serdemî de şeydayê ilm û zanînê û fêrbûnê bû. Berhindê dibêjin çunkî xelîfeyê rastewxwe girîngî pê da xelkekîş Hez kir fêr bibîtin û biçîte di nav deryaya zanînê û zanistî de. Xelîfe Me'mûn daxwazê li desteyeka bîrmend û jîrmendên serdemê xwe diketin ku nexşeya cîhanê bû bikêşin. Yanî ev ek karekî gelekî mezin bî ku di wî serdemî de yekem car bî ku ev karê henê bihête encamdan ew zanayêt ku ew jîrmendêt ku daxwaz lê hatiye kirin ew îş vî erkê henê rabîn. Û navê nexşeya cîhanê di wî serdemî de eva hatiye kêşan kire nexşeya Me'mûnî. Belê rêzdaran çendîn zanaya di nav mala danayê de rolê xwe digêra û kar dikir. Li wan kurên Mûsayê kurê Şakirî, Muhemed û Ehmed û Hesen ku bi nav û deng bûyîn bi bîrkarîzaniyê û dahênana amîrên mîkanîkî û hizrî. Her wisa Ebû Yûsif Ye'qûb bin Îshaq el-Kinidî ku di van biyavên hinê de yê şareza bî, biyavê felekî, biyavê felsefî, biyavê pizîşkî, biyavê kîmyayê û fîzyayê û bîrkariyê û mûsîqê, her wisa di biyavê derûnzaniyê û mentiqî de ku têtenyasîn bi dahênerê vekirina hêmayên nihênî. Êkil zanayên dî Xewarizmî ku tête niyasîn bi babê zanistê cebrê ku heta evrokeş di biyavê teknolojiya nî de li ser hawkêşên wî ev pêşkeftina evro cîhanê bi xwe ve dîtey mifalê tête wergirtin û ser hawkêşêt wî kar pê dikin. Her wisa Cahidê Kenanî ku ewîş edîb û wêjezanekê navdar bû, her wisa Henînê kurê Îshaqî ku wek pizîşk û wergêr Tate niyasîn û karê xwe dikir di nav mala danayê de, her wisa kurê wî Îshaqîş karê xwe di nav mala danayê de encam dida. Belê rêzdaran karên mala danayê di berdewam bîn, her wisa mêjûnivîs bara Xelîfe Me'mûnî ve dibêjin ku kesekê çavvekirî û bi ageh û bîrtîj bî û gelek navê wî danên ku mezinê şaristaniyeta Erab bî, Ji ber vê yekê ev navê henê lê dana, çunkî kelepûrekî mezinê zanistî li pişt xwe têlîtin. Rolê mala danayê û karê wê bo çendîn sedayan yê berdewam bî li bajêrê Bexda ku Bexda bû mawê 500 sala şanazî bi xwe vedikir ku bajêrê zana û hizirmend û roşenbîr û mamosta û ilmî tate niyasîn. Di wî serdemî de bajêrê Bexda paytextê ciwanê cîhana îslamî bû. Her wisa mezintirîn bajêr bû ji lûyê firawaniyê ve piştî Qustantiniye tat ku li wî demî de akinciyên bajêrê Bexda nêzîkî yek milyon kesa tê de bîn. Belê kar û rolê mala danayê yê berdewam bî heta sala 1258 zayînî bi mixabinî ve ku li wî serdemî serdemê Mexûl û Teteran hatin bajêrê Bexda dagîr kir li ser serkirdayetiya Hûlakûyî. Bexda wêran kir, xelkê Bexda derbeder kir, xelkê Bexda baraftirê kuştin, serbirîn, bi mixabinî ve dibêjin rîbarê Dîcle ava wê sor bî li ber xwîna misilmanan. Mexûl û Tetar her cihekê çûbanê ew cih wêran dikir û şewitand û talan dikir. Mixabinî ve bajarê Bexdaş mala danayê li ber vê şewitandina dirindeyiya Mexûl û Teteran keft û û ev destxet û ev pertûkên hatîne nivîsîn û wergêran ku berhem û kelepûrekî gelekî mezin ê zanistî bû, di wî serdemî de hemî hatine navbirin. Kêmek pertûk û destxet nebin ne ku hemî hatine navbirin li ser demê Mexûl û Teteran. Belê rêzdaran vî rengey bû damezrandina mala danayê û rolê wê û karîgeriya wê li pêşêxistina astê zanistî. Çendîn zana tê de mifadar bîn, çendîn dahênan li wî serdemî hatine kirin û çendîn berhem hatine nivîsîn ku ev rûke gelek li destxetan man û gelek li wan êş nav çûnekî me amaje pê day li serdemê Mexûl û Teteran. Belê karê wê yê berdewam bî. Çawa misilmanan li wî çerxî de pêşkeftin bi xwe ve dît? Çawa nav û dengên misilmanan li wî serdemî deng veda li cîhanê hemiyê? Êk li egerê serekî ew bî ku xelîfa rastewxwe giringî bi zanistî da, giringî bi mamosteyan da, giringî bi zanayan da, giringî bi qutabiyan da. Heger ev roj serkirdên misilmana ku mixabinî ve Berê wan tenê yê li tîcareta xwe, berjewendiyê xwe, kursîka xwe, eger ew dilsozane ev roj bihên giringiyeka zor bi canibê perwerdeyî û fêrkirinê û zanistî û zanînê û qutabî û mamostayan biden û mamosta û zanayan çavê xelkî de mezin bikin û giringiyeka rastewxwe pê biden.